Hatina wesa daxwaziya we bû çû ziyareta meqerê me yî Domîsê jî kirin û hatin meqerê me vê derê jî. Bi rastî ziyaretek em gelkî pêfxweş in, kefxweş in. Ji ber anaka yanî ev dema çû gelek muhawelat hene ji xelkên dijî Kurditiyê ge cihêbûneke têxin nav Kurda û Yêzîdiya de. Bêjin miletê Yêzidî başqe ne û Kurd başqe ne. Me ji ber wê babet me ser sê xala terkîz kir. Axiftina xwe yek jê eno bingehê Kurditiyê Êzîdî bingehê Kurdiyê ne. Koka Kurdiyê ne, Kurdan resen in. Piştî Kurd giş Êzidî bûn, piştî ne Kurd in bûn Misilman, Kurd in bûn File, Kurd in bûn Yehûdî, bûn Elewî. Axir ew tiştekî din yê diyanet tiştek e û netew tiştek e. Ji ber wê yanî nabe ew xelkê wê ke ji dixwazin xera bikin, ew dixwazin Kurda jî zîf bikin, Êzîdiya jî zîf bikin. Ev xalekî min. Xalê dua dewra vê malbatê yanî dewrekî gelkî giring. Di wê geneka dixwest Yezîdiya têxin qutyekê têxin sindoqekê devî lê bigirin û xelkên dinyê nebînin. Dewa pêş paşketî bihêlin karibin bên îdarekirin bi her awayî xelat. Ev vê malbatê bi rastî rolekî giring lîst gihişt Yezîdî yanî dergehê dinyê li pêşa we vebin Kurditî û milet û welatparêzî. Ew jî me behs kir û rola wayî olî û civatî jî me behs kir. Û li berî wê jî rola cenabê Serok Mesûd Barzanî gi rêz û îhtîramekî taybet li vê vê malbatê û me behsa Kurdiyê bi tevayî kir. Wek nerînekî hevbeş me kişan hebû. Mala Barzanî bin mala mala Barzanî ew yanî wijdanê Kurdiyê ne. Simbola Kurdiyê ne. Ew Kurdiyê diparêzin. Yani wextê dibêjim mala Berzanî dibêjim Kurd dibêjim Kurd mala Barzanî. Ew jî wek nerînek hevbeş hebû got ev malbat Kurdiyê diparêzin ti carî ne mimkun e deş Kurdiyê vedin ji bo wêna jî gelek can fîdayî û xebat û kar kirin. Ev xalê got bi Kurdî me behs kir. Wa jî kêfa xwe anî me got em ji rêbaza Berzanî ne. Kêfa xwe anî got em amade ne çi tiştê mimkun be malî kar bin em amade ne me got em spasiya we dikin. Alîkariya em dixwazin û berê dikin, xizmeta Kurdiyê bikin, xizmeta miletê xwe bikin, ew alîkariya me ji me re ye.